Êvara we bi xêr bîner û şopînerên hêja û delal hûn li kur bin silavê me ji bo we hene. Bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em îşev dîsa mêvanê civata we ne. Wek her car dibêjim her carê mêvanekî min ji bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye. Vê carê jî mêvanê min ji bajarê Dirbêsiyê ye. Bajarê Dirbêsiyê jî dikeve binya Mêrdînê. Ew bajar jî gelek meşhûr e, gelek navdar e bi mêvanperweriya xwe û bi genimên xwe. Mêvanê xeleka min jî hunermend Şahroz Hemê ye. Ka em ê bi hev re bi xêrhatina mêvanê xwe bikin. Merheba, xêr hatî Şahroz. Serçavan gelek spas. Spas. Serçava ser sera. Baş inşallah. Baş in walla gelek spas. Gelek kêfxweş bûn tu mêvanê programê me yî. Gelek spas. Ez jî kêfxweş im îroz mêvanê we me. Gelek spas bo te. Kerem bik em rûnin. Belê kerem bik. Û em ê dest bikin. Carekî din silav bo te. Silav û rêz spas. Çawan hûn baş in? Elhamdulillah baş im gelek. Ez zanim hûn ciyekî dûr hatine. Gelek spas. Şehroz ne? Belê. Navê te şaş nabêjim? Na tamam Şehroz. Şehroz mena navê te yanî wata wê Şehroz dibe bi erebî em dibêjin Melikil Yewm û tê wê watê yanî Melikê Rojê. Yanî navê te yî malbatî de hinek hunermend navên hunerî li xwe dikin. Yanî vê te yî malbatî ya yî hunerî? Na wela jî hunerî. Hunerî ne? Ser sera û ser çava. Şehroz tu bi xêr hatî. Spas dikim. Ji xwe em berî dest bi sihbeta xwe bikin em ê stranekî dest pê kê. Çê dibe em ê stranekî. Em ê stranên te guhdar kin. Ji ber stranên te. Ez xwe bêjim ji we re ez diyarî we teva dikim. Gelek spas. Gelek spas bo te. Em stranekî guhdar kin piştre em ê dest bi sihbeta xwe bikin. Tamam. Kerem bik. Hey Rojava, hey Rojava, ji te tê bêhna dayik û bava. Hey Rojava, hey Rojava, ji te tê bêhna dayik û bava. Ez te nadim gula min î, yara min î, ronya çava. Ez te nadim dilê min î, rihê min î, ax Rojava. Îro ji te dûr im gelek, keser li min bûne xerek. Îro ji te dûr im gelek, keser li min bûne xerek. Ez te nadim gula min î, yara min î, hey Rojava. Ez te nadim dilê min î, rihê min î, ronya çava. Ew roja ku min ji bar kir, min hêlîna xwe xera kir. Ew roja ku min ji bar kir, gelek birî. Ez te nadim dilê min î rihê min î ronya çavan. Dest xweş. Gelek spas. Gelek spas ji bo te. Ev stran ez dibêjim te got ya min e ne? Ev stran a min e ji peyv û awazê ziyadeyê kaklon û silavê me jêr jî hene. Bes min got yanî berê min kesî negotî stran a min. Gotin û awazê wî ne? Belê gotin û awazê ziyad. Te qeyd kiriye? Em qeyd kirî min kirî klîp jî ev stran. Te klîpa jî çêkirî? Belê. Dest sax be. Gelek spas. Şahroz tu ji Dirbêsiyê yî? Belê. Ji kîja gundî ye? Ez ji gundê Qermanê me, nêzîkî Dirbêsiyê ye belê. Ez dibêjim tu li Dirbêsiyê jiyan nekirî ne? Na wela ji biçûçkaniya xwe li Şamê bûm, li Şamê mezin bûm. Tu yek salê ji Dirbêsiyê derketî. Lê dema me bi hev re sihbet kir, gotinên te wek Kesên Dirbêsiyê diaxivin. Eynî wek wa diaxivî. Rast rast. Ev tişt ev tişt ji malbatê tê bi rastî. Rast ji malbatî tê. Eynî tu wek xelkê Dirbêsiyê diştexin. Her bijî. Weyla. Saet xweş. Gelek spas. Ji xwe gelê me di demekî de ji neçarî berê xwe didan bajarê Rast rast. Paytexta Şamê ya Sûriyê li wê dekê kar û xebat dikirin. Û ji Şamê hûn Ji Şamê em çûn Bakur û ji Bakur ez hatim Başûr. Ha. Ana ez li Başûr dimînim. Tu çend sala li Bakur ma? Ez nêzîkî 5 sala mam li wê jî. 5 sala. Piştre hûn hatin Başûrê Kurdistanê. Ez li Başûr. Yanî ev çend sal tu nehatî Rojava? 14 sal teqrîben. Wê ser sera û ser çava tu bi xêr hatî. Gelek spas. Dema min derbas bib 14 sal gel ekîd yanî helbet bêguman gelek guhartin Di Rojavayê Kurdistanê jî çêbûn. Rast. Dema tu derbas bû, ji xwe ez em bêjin ziyara te malbatî. Malbatî ye. Tu ji bo malbatê hatî. Te biriya Rojava jî kiribû. Helbet. Mirov nikare bê Rojava jiyan bike bi rastî. Her divê me re lê vegere. Erê. Îca piştî 14 sala û gotî nesîb çêbû em hatin. Ji xwe welatê we yê hûn kengî jî bên, hûn ser sera û ser çava hatine. Dema me derbas dibi Rojava dîsa jî dibêjim gelek guhartin çêdibin çêbûne. Yanî te çi guhartinên dema tu derbas bû te çi guhartin? Bi rastî tu berê xwe dide çi tu bi kurdî diaxive tişkî baş e yanî wek em bên asayîş mesela kurd in ji ser bêjim heta nivîsandin mesela li ser dikana li ser dera. Hûn bi xêr hatin mesela dikevin çi bajêrî nivîsandî hûn bi xêr hatin mesela Qamişlo. Ev tiştekî gelek ji me re bi rastî ku em him bi zimanê xwe jî nivîsandina xwe jî em bi vê yekê serbilind in bi rastî û ev tiştê herî xweş bi rastî ku hukm distê Kurda de ye. Ev tiştî Ev xewnê her kesî bû. Belê. Kurdên li Rojava jiyan dikirin. Yanî xewnê her kesî bûn ku Helbet. Rojekî wilo em bibînin, bi rastî jî gelek destkeftiyên gelek giranbiha jî li Rojava çêbûne. Wek te got jî dema mirov derbas dibe ew sentere hene, hacizên bêjin asayîşê bi xêrhatina mirov dikin bi zimanê kurdî jî bi rastî jî tiştekî ne hindik e. Yanî ew jî bi keda 14,000 şehîd in jî. Rast. Baş Şehroz em tiştekî dij te guhdar em çi guhdar kirin? Tişkî bi hev re bêjin ez te. Em bi hev re bêjin. Bêjin çima nebêjin? Ez ê gula ji te re bînim lê dora te bixemlînim. Ez ê gula ji te re bînim lê dora te bixemlînim. Çendî gula ji te re bînim gulek wek te ez nabînim. Çendî gula ji te re biçînim gulek wek te nabînim. Çiqas gulan tu ciwanî Ewrê çavê te yê kevanî. Çiqas gulan tu ciwanî Ewrê çavên te yê kevanî. Wek şûrê Şêxê Geylanî Anîm xwar ji jora vanî. Wek şûrê Şêxê Geylanî Anîm xwar ji jora vanî. Ez ê gula ji te re bînim Li dora te bixemlînim. Ez ê gula ji te re bînim Li dora te bixemlînim. Çendî gula ji te re bînim Gulek wek te ez nabînim. Çendî gula ji te re biçînim Gulek wek te ez nabînim. Newêrim ji dil kir dikim, tirsim ez te winda dikim. Newêrim ji dil kir dikim, tirsim ez te winda bikim. Da ku te ji xwe bicî bikim, ji nû re can ji te bixînim. Da ku te ji xwe bicî bikim, ji nû re can ji te bixînim. Ez ê gula ji te re bînim, li dora te bixemlînim. Ez ê gula ji te re bînim, li dora te bixemlînim. Çendî gula ji te re bînim, gulek wek te ez nabînim. Çendî gula ji te re biçînim, gulek wek te ez nabînim. Wey her hebin. Spas Gelek gelek spas. Deng her li dinê be. Gelek spas. Ev strana te bû? Ez bêjim. Strana min e. Awazê ê min in, peyvê wê hinek jê ê min in û hinek jê ê mamoste Ferîdûn Ehbab in. Silavê me jêr jî li Swêd dimîne. Gelek silavê me jî ji bo wî hene. Belê. Te Şaros te ev stran qeyd kiriye ew jî? Na wela min qeyd nekiriye ve. Ev cara yekê zaten em wekî gotî her sê perçe wê dibêjin. Min tenê perçak jê gotibû, perça Yanî te hîn qeyd nekiriye? Na. Yanî demê pêş de tê Helbet helbet a. Stranekî gelek xweş e. Gelek spas. Ter sax bi. Sağ ol, spas. Ji xwe em hinekî behsa Başûrê Kurdistanê jî bikin ji ber tu li wê dekê rûdinê. Belê. Tu 14 sal li wir e? Şaroziya Ev neh salê min Ha wir. neh sal li wir e tam. Tu pênc sala li Bakur ma. Belê 14 sal ez nehatim Rojava. Ha. Li Bakur jî te karê hunerê kir? Li Bakur jî min kir. Tu çû cîwanê çandê hebû? Ez çûm hebûn wê çaxê. Tu çend saliya xwe dest bi hunerê kir? Bi xwedê teqrîben ji deh saliya xwe ez nav hunerê de me. Ez strana dibêjim. Ev nêzî 20 û salekê ez distrêm. Di malbata we de hunermend hene? Na, tenê ez. Hene li tembûrê dixin ema stran na, navêj. Tenê ez. Yanî di malbatê tenê wehîd hunermend e. Tu gelek sax bi te her hebe. Spas dikim. Dengê te her li dinê bi. Spas. Ji xwe li Bakurê Kurdistanê jî karên hunerê gelek xweş in. Çawa? Li wê dekê te. Herwanî baş heye. Yanî tîn Şamê bû gor tu dibêje tu dest. Erê ez Şamê bûm ez nav muzîkê de bûm. Min stranê Kurdî godar dikir, ji wan hez dikir. Û li Başûr anaka tu li kîja bajarê rûdinê? Ez li Hewlêrê dimînim. Ha Hewlêrê rûdinê. Ew têkiliyên hunermendê we yanî ê em ê me wan bi hev re heye? Hunermendên Başûrê Kurdistanê. Wela têkilî heye wek ana meselen ji Rojava ez li Başûr meselen dimînim. Têkiliyan bi Rojava re baş heye mesela hunermendî hene. Yanî hunermendên win win hev dibînin? Belê belê. Konsert û tişta Yanî ew jêr dibêjin sendîka hunermenda ne dibêjin. Rast. Li vir jêr dibêjin yekîtiya hunermenda Neqabetul Fenan. Li wê de kê heyne? Heye. Hûn diçin wê de? Em diçin e çawa. Te û hunermendên Başûr tiştek bi hev re çêkirî? Bi xwedê heta ana na bes di projeyê de heye. Belê. Hunermendên yên naskirî li wê de li Hewlêrê kên naskirî? Ê bi xwedê di Hewlêrê de ê go ê me yê Başûr yanî ya. Yên hunermendên Başûr. Eyûb heye meselen Agirîn heye gelek ji wan hene. Goran heye. Evanê ku pir nas. Yanî hewl dide demê pêş tu wan stranan Helbet helbet. çê bikin. Baş in mero yanî. Tişkî xweş e bi rastî. Her çaraliyên Kurdistanê hunermenda em mero bigî hev gelek baş in. Erê. Diriya hunerê di. Ji xwe huner jî ez tim dibêjim ez dibêjim huner bê sînor e. Rast. Gerek sînor tune bi navbêna hunermenda di. Ji xwe me stran em dixwazin hîro bêtirî xwe em strana guhdar kin. Belê me bêjin. Em stranekî dijî bêjin. Em stranekî dijî bêjin. Hazir bi em guhdar kin. Em çi guhdar kin? Ez ê strana keçê wela tu ciwan î ew jî ji gotin û awazê min ez ê diyarî we bikim. Baş ew jî ya te yî? Ne kerem bike. Keçê walla tu ciwanî bûyî kirasê tey xiftanî Dînê billeh tu ciwanî ew kirasê tey xiftanî Tu nazika nav gundanî tu horiya ji ba xwedanî Tu xezala nav kurdanî tu nameya ji ba yezdanî Keçê walleh tu ciwanî dînê billeh tu nazdarî. Bi ciwanî wek te nedî Xwedê wek te kes nanî Bi ciwanî wek te nedî Xwedê wek te kes nanî Tu rabe dest bidem evîn Ji te re bêjim gotinê şêrîn Tu rabe dest bidin hevdu bicivînin soza vînê Keçê walleh tu ciwan î dînê billeh tu nazdar î. Bila evîn teviya te bê û ev dilê min ji te re bê. Bila evîn teviya te bê ev dilê min li ber te bê. Daxwazê te tim bi cî bê serweta dil tu tenê bê. Daxwazê te tim bi cî bê serweta dil tu. Her bijî bo te jî. Saet xweş. Her hebe. Dengî te gelek nerm e. Gelek spas. Gelek spas dikin. Û li ser mîdya civakî jî bi rastî gelek stranên te tên belavkirin. Tên belavkirin bes kes min nas nake. Ji gilê min nizanin. Tenê stranên dengê min guhdar dikin. Rastî jî min gelek stranên te gelek xelk davêjin ser dîmenan. Lê min nizanîbû stranên te. Spas dikim. Stranên te yanî em bêjin tu çê dike bêtirî xwe? Piraniya stranê min ez çê dikim, ez awazê wan bêjin di aliyê qeydkirinê de. Qeydkirin jî bi alîkariya mamoste Zinar jî wala hinek hene meselen ji min zehmet be ez alîkariyê jê dixwazim camê bê qisûr ji min. Yanî mamoste Zinar jî bi te re alîkar e hûn çê dikin. Yanî stranên te pir em bêjin rengê wan Yanî hesan in, xweş in. Tên guhdarkirin jî û tên hezkirin. Sehl el mumtene. Her bijî. Erê tiştekî wilo di stranê te de hene û tên hezkirin jî bi rastî. Gelek spas. Yanî em bala xwe dinê di ev sê stran jî berhemên te ne ne? Berhemên te yanî wextên bi hev re axivîn jî te got mamoste Nesrîn ez dixwazim di xelekê te de hemî stranên xwe bêjim. Em karin hekî behsa berhemên te bikin, berhemên te çiqas hene? Stranê min hene, stranê min nêzîkî 50 stranê min hene. Xweş hene 50 stran. Hem awaz û hem gotin. 50 stran hemî ji gotin û awazê te ne? Hemî awazê gişayê min in teqrîben. Bes gotin hinek jî hene bi rastî hinek alîkariya ev dostê min in, alîkariya wan e. Ema nêzîkî 50 stranê xweş heye. Te kasêt çêkirine? Min kasêtek di 2020 çêkir, pêk tê ji şeş strana. 2020 te kasêtekê xwe çêkir. Lê wekî din tu stranên yek yek. Yek yek dadixim ferdî belê. Şehroz bêtirî naveroka stranên te çi ne? Yanî evînî ne, netewî ne? Xwedê evînî piraniya wan evînî ne bi rastî ema netewî jî hene. Piraniya wan evînî. Strana herî tu pê navdar bû kîjan e? Ez dibêjim Hey Rojava bû. Belê, Hey Ya pir hat hezkirin. Ya ku te destpêkê got. Ez zaten ew a destpêkê Hey Rojava. Te destpêkê got yanî strana a herî te jî hez kir. Stranek li cem min tune yî taybet bi rastî ji gişa hez dikim stranê xwe. Yanî gotinek hey dibê stran wek zarokê me re ne. Ev gotin rast e. Ji stranê xwe gişa hez dikim. Giş li ba me kevin. Ema xelk yanî me re nikare bêje veya xweşiya veya nexweş. Her insanek ku gotî zoqek wî heye. Fa heke ji me pirs ke tu kîja hez dike ez ji gişa hez dikim. Li cem min giş wek hev in. Her bijî. Saet xweş. Rast e. Em stranekî di guhdar kin. Em çi guhdar kin? Em ê strana Zeriyê bêjin, Zeriyê Sebra Dila. Ez diyarî we teva bikim. Kerem bikin. Zeriyê sebra dila Por berdaye ser mila Canê sebra dila Mesî berdaye ser mila Me divê stevransın Bavêjim derd û kula Me divê stevransın Bavêjim derd û kula. Ji ber te bikin û kînim Min divê ste bibînim Ji ber te bikin û kînim Min divê ste bibînim Ramsanek ji wan lêva Delalê ji te bistînim Ramsanek ji wan lêva Esmerê ji te bistînim Zeriyê sebra dila Por berdayim ser mila Canê sebra dila Misk berdayim ser mila Me divê ste biratim. Helbêst em ranîsin bavêjin derd û kula. Derdê vî negiran e, aşiq ji ber bêhal e. Derdê vî negiran e, aşiq ji ber bêhal e. Xelkî nokçevîne, roj bi rojê nalîne. Malî nokçevîne, roj bi rojê gerîne. Zeriyê sebra dila, por berdaye ser mila. Canê sebra dila, besî berdaye ser mila. Bi divêst evranîsê, bavêjim derd û kula. Bi divêst evranîsê, bavêjim derd û kula. Gelek spas. Gelek spas. Dest sax be. Şehroz tu li Başûr tu derdikeve şahiya konsertan? Bi Xwedê na, ez neçûm heyana. Belê. Tu ti carî derneketî şahiya? Bi rastî şahî ji mir tên, ez wekî hunermend beşdar bibim stranekê dua bes ez narim. Bes. Yanî tu diçi şahî konsertên? Hege konsert hebin e, ez ê herim. Zanim şevên li wê de şevên Ew dibêjin live music. Şevbêr kene. Çima tu naçi? Ê bi Xwedê piçek wek gotî ew bi xwe metaem in dibêjin. Îja li wê de gelekî cixare tê bikartanî. Fe ez insanek cixarê hez nakim rast. Ez dixanê nikarim bihemim. Fe ji ber vê yekê ev belkî ev ev tiştê han nahêli ku ez beşdar bim bi rastî. Ev ji mir pirsgirêkek gelek mezin e. Ergîlê meselen ez bîna wan têm bîna min çike. Fe ez nikarim bistirêm ji ber wê yekê. Ez dibêjim ji bo wê yekê. Yanî dengî te gelek xweş e. Gelek spas dikim. Tu biçe yanî konserta min çêbikin gelek baş in. Ji xwe demê pêş de jî gelek konsert li Rojavayê Kurdistanê jî çêdibin û dikarin Helbet helbet. Hege hege çêbibin û ji mer bê dawetkirin ez ê hazir bim. Li dervî Başûrê Kurdistanê ji te neçûyê? Na. Ne, te neçûyê. Na neçû. Yanî li gorî berhemên te ez dibêjim tu biçe konsertên bi taybet yên xwe tu naxwaz carekî ê xwe çê bike. Belê helbet ez dixwazim. Çawa? İnşallah demê pêş demê çê bikin. Projê de heyî. Yanî wek projê te. Şahroz em strankî dijî guhdar bikin. Strankî dijî guhdar bikin. Baş. Çikê xweşikê çavê te velekin Ka bide min maçekê ji lilê xwe telekê Keçikê warin dikê çavê te velekin Ka bide min ramûsa ji lilê xwe telekê Were were warê kes tineye li malê Were were dilalê kes tineye li malê Were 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 kes tineye li malê kes tineye li malê. Tu ciwanî û çirindî te dijîn min dizî Ez qurbana çavê te tu li min qet napirsî Tu ciwanî û çinazî te dijîn min derî Ez heyrana bejna te tu li min qet napirsî Ez diketim meşya te ez dime li pey te Ez diketim meşya te ez dime li cem te Bême û bême û bême û bême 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 li cem te Bême bême. Spas. Gelek spas ji bo te. Ji xwe ev ji te got strana min e? Ev jî strana min belê. Ew jî gotina awazê te? Ew jî gotina awazê min. Baş. Dest sax be. Spas dikim. Şehroz di pêşerojê de proje hazir kirine ji bo demê pêş ji bo bîner û şopînera. Gelek stranê min hene ana ez hewl didim ser 10 strana bişoxlim. Yek di do ji wan jî me bikin klîp. Ez hewl didim rastî. Yenî tu dixwazi rengî albom çêke? Xwedê ez ê bikim albomek pêk tê ji 10 stranan. Yenî demê pêş de tu albomekî ji bo temaşevana hazir dike. Hêviya me bin em ê albomek xweş parve bikin inşallah. Di bêtirê xwe naveroka wan ew strana na evînî ne ye. Evînî ne belê. Û kî bi te re bêtirê xwe di vê albomê de kî bi te re alîkar e? Xwedê kak Zinar ez ez wî ez têkeliya min gelek pê re heye. Ji xwe Zinar jî stûdya wî heye rastî jî gelek berhemên hunermenda çê dikin. Hêviya serkeftinê ne ji bo te. Gelek spas. Ter serkeftî bi. Sağ bin, spas. Saet xweş û em gelek kêf xweş bûn jî hatina te. Spas dikim. Me îro te westand. Na, me gelek em spor distrên. Ji ber mêvanê min dema hat stûdyo got Nisrîn ez îro bêtir dixwazim ji bo temaşevana strana bêjim. Got em ê kurt biaxivin. Bi rastî jî em kurt axivîn îro. Ji bo mêvanê min xwest em kurt biaxivin, em bêtirî xwe strana bêjin. Em gelek kêfxweş bûn dîse bi hatina te û tu bi xêr hat û tu bi xêr biçi. Spas dikim, sağ olun. Di dawî de hevgotinekî te yê dawî hebe ji bo temaşevana tu bêje silavekî ji bo kesekî rê bike. Spas bo we teva ji kesê ku di vê programê de kar dike silavê me ji we re saetan xweş destê we teva sax be. Û silav ji her kesî ku li me guhdar dike, li me temaşe dike, silavê me ji we re û hêviya serkeftinê ji we re dixwazim. Em jî hêviya serkeftinê ne ji bo te. Ji xwe ez ê xatirê xwe ji bîner û şopînera bixwazim û stranekî dawî tê ji bo me bêje. Belê, stranê bêje. Belê temaşevanên hêja em îro jî bi hunermend Şehroz Hemê em gihiştin dawiya xeleka xwe. Em gelek spas dikin ji bo ekîba muzîkê û gelek spas jî ji bo hevkarê min li ser kamîreyan, gelek spas ji bo wan jî û gelek spas jî ji bo hunermend ku bû mêvanê xeleka me, gelek spas ji bo te jî. Heta xelekekî din û mêvanekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Xwezî yarê ez ker û lal û bê ziman bama. Qamişlokê ez girtîkê wê hepsa reş bama. Dîn û reben çol û çiya bi der bimama. Me nexweşê her du çavê tenî reş bama. Çavê reş bama. Dîn û reben çol û çiya bê der bimama. Me nexweşê her du çavê tenî reş bama. Çavê reş bama. Xwezî dîsa ez û yarê li bay hev bama. Wekû dem û.